Ev gefên dewleta Tirk Erdogan li me dimeşê nave ne coro yekî ye û ne coro mesela dê bi dawî jî her corekê tangov dibitin berî xwe di kampa Mexmîrê dibêje ez ê wê kampê torî mor kim, ez ê qetlîam çêke, ez ê kuştin çêke, ez ê tinebûn çêke, ez ê bilov kim. Ema kampekê ji ber zulma wir reviye, ji ber îskenca wir reviye, xwe gund vîn, xwe mol vîn, xwe hemî tişt vîn, îskence kuştinî Tecawîzî tehdîd li me ke heta em ji ber rebîn em hatî vi derê. Vi derê jî li çiyê mesela çiqasî tangov dibitin, çiqasî nava xwe de tangov dibitin. Ew tehdîdê li me vi miletê sivîl dike. Hemî miletê sivîl e, miletê medenî ye. Em jê natirsîn. Em ebe jê natirsîn. Em ji mirinê natirsîn. Em dawegê hatin heta em saxên, em pay şehîdê xwe, serokatiya xwe Em ê berxwedana xwe bikin, tekoşîna xwe bikin, çi dibe bila be mirin, bila miringe bi romet bitin ne em her roj bimirîn. Nêzîkotî netewên yekbûyî eva çend cor e, egê netewên yekbûyî zaten ji xwe erkê xwe yê însanetî mirovî pêk nayêtin. Eva çend cor e bombardûman kiriye, bêrîn me, şivanên me, dayikên me bi zarok ve şehîd têxistîn, li ber pazê xwe, li ber em bêjin li milkê xwe lawirtî dikirin şehîd têxistîn. Zaten netewên yekbûyî gereva xwe pêk nayênitin. Hegî pêkbûnî vo Erdogan van tiştana nedikir. Em çimkî bin sêwana wan de yin. Em nêgel hera dewleta Iraqê em bi sêwana de bin netewên yekbûyîn de yin. Eva li vi derê ez dibêjin navê kurdîtî taxiv bêje ez kurd im ama tu eleqa bi kurdî nîne ew îş hemû şirîk in. Hemû şirîk in. Çim ku ba çi ji ma tirsin fikra me fikrekî netewî ye. Fikrekî netewî ye ji ber hindê ji me ditirsin em komekê penaberîn ser xak û xwe em penaberî em ba zilma rovîn revîn hatî vir ji me ditirsit lê gefo li me diket. Hingî tehdîdo li me bike tayareyên xwe balafirên xwe bêne ser me ve her kîna me bêtir dibe. Her kîna me xurtir dibe. Her hêrsê me xurtir dibe. Yeketiya me xurtir dibe. Eva örnek dike sola ambargoya ser me, rojekê me serê xwe netawande li hemberî çi kes e. Em natawênê nîş heta dawî em ê berxwedana xwe, tekoşîna xwe bikitin. Bijî bijî Serok Apo, bijî gerîlayên serê çiyê. Vê daxuyaniya Erdogan ser kampa Mexmûr em miletek mihacirîn sêfîl în. Ser me du bêjit ez ê hendîgav gefa li me dixwin. Bêje em ê kampa Mexmûr bibin. Ez ê hû bikim, ez ê hû bikim. Em zat ez ber zulma ber me zulma Tirka re bîne hatin. Zulma Tirka hatine bi deve heft war me guhurtin. Em hatine vê dê em penaberîn. Erê em miletê miletê PKK'ê ne rast e miletê wê ne bes em miletê penaberîn. Em bin bin seha neteweyê yekbûyî de ne. Gelek em gazî hikûmeta Iraqê dikin. Neteweyê yekbûyî mafê mirov e. Gelê ev gefê Erdogan ser kampa Mexmûtê ew ê dikirin bidin rawestandinê bes va got niha bêjin ser me gotin bida badê xwe bidin. Em vê tiştê protesto dikin. Way gelê way gelê Mexmûr helwesta we gerek em hemî em wek gelê Mexmûr em berxwedanê bikin. Em berxwe bidin. Heta nû jî me berxwe da û nîsa berxwe bidin. Em her dijminekî Bê ser mesele bê ser nirxê me em dest xwe dest xwe ve neberdin. Em nirxê xwe biparêzin qarşî dijmin û neyara de. Mesela heger Erdogan bê em ez misilman im, ez înşallah misilman im, bo misilmanetê jî ewî dike. Em jî misilman in, em miletê misilman in, em kurd in. Heger mafek yê însanan dinyayê de heye, Mafê yê me yê dinyayê de heye. Em jî mafê em jî însan in. Em jî mafê yê me heye. Em kurd in. Em miletê kurd in. Mafê me jî gerek hebe. Em jî dinyayê de em însan in. Xelk me me jî însan bibînin. Erdogan jî gerek va va dê de xwîne va tiştê dev jê berdin. Heger rast e bêjit ez wekî çawa min dayî xwe kenê bêje em misilman im. Em însan in misilmanê parêzim. Gerek heqê me jî bidê xwe kenê bêje ev jî miletekî miletke ezmanê me Ew ezmane Xwedê daye me ne kesê daye me. Heger vî ezmane naparêze demek Xwedê Xwedê qebîl nake. İnsan ezmanê xwe însan ezmanekê itiraz bike ew gunê Xwedê qebîl nake. Em vê tiştê protesto dikin. Silavê me rêberiyê rêberê rêbera Abdullah Öcalan, Sayın Abdullah Öcalan em bejna xwe li ber tewînin. Ber gêlay serê çiya yê berxwedanê heft û zêndan a. Em gê bejna xwe li ber wan tewînin. Ew ên çepera de şer dikin. Em bejna xwe li ber wan tewînin. Heta dawiyê jî em ê nirxê xwe biparêzin. Em ê dawa xwe dawa xwe re bin û em dawa xwe re jî heta heta xweda emir dema dawa xwe re em ê hereket bikin.